الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Pir însan hene davine îslametê bê ku ser îslametê tiştekî bibîsin. De werin exlaqê Muhammed aleyhi selatu we selam bibîsin. Dibîn îslamet seriya qutikê. Divê pêxember milet dikuştî haşa ku pêxember aleyhi selatu we selam kesî bikuşî. Haşa ku îslamet serî kesî qutikê. Xwedê Teala bi Pêxember aleyhî selatu we selam re got, Ve ma erselnak îlla rahmeten lil alemîn, Me tu şandî ya Muhammed rehmet ji alemê re. Ve inneke le'ala xuluqin azîm, Te exlaq nagine exlaqî te ya Muhammed aleyhî selatu we selam. Ve bima rahmetin minallahi linte lehum, Allah, linte lehum, tu ji wan re nerm bûyî, şûrê te xweş bûn, welew kunte fezzal galîzal qelbî lenfezzû min hewlik, got heger şûrê te îşk bana, tu ney xweş bayî, exlaqê te ney rind ba, milet dor te kom nadû ya Muhammed, aleyhisselatu wesselam. Were em bibîsin exlaqê Muhammed çitonî bû. Rokê sehabiyan esîrek girt esîr. Esîrek girtin yekî kafir bû. Esîr bi dîrekî camê de girê dan ku em e emrî wî teslîme Pêxember eleyhî selatu weselam kin. Heta ku Pêxember eleyhî selatu weselam tê ku werga bi dîrekî camê de girê dan ku Pêxember eleyhî selatu weselam hat. Hat nêvî wî esirî Thumame bû. Got ya Thumame mada indek çi li cem te heye ya Thumame min re bêje. Got ya Muhammed aleyhî selatu weselam got în teqtul teqtul za demin got eger tu min bikujî eşîretê min e mezin e we heyfê ji te hilîne. We în te'fu te'fu an kerîm got eger jî tu miaf bikî min berdî ez însanekî rind im rindî ji xwe bîr nakim çeyî te ji xwe bîr nakim got tu peran jî dixwazî ez muqabilî peran te dim û min berde. Pêxember got çi? Got sêrî qut kin. Got wî bişewitînin. Na haşa we kella. Got ekrîmû thumama ûdî wî bikişînin. Birê girêdayî bes ûdî wî bikişînin, nanê wî pêdin, wî meezîbîn, tiştekî lê mekin. Got pêxember eleyhî selatu weselam çû hundir camî. Rûnişt li pêş wî ew jî dîbnê ye teamulê wî sehaban re. Eleyhî selatu weselam exlaqî wî nêv hevalê wî de ji to dîmnê, got rê dîden tîza vegeriya Pêxember eleyhî selatu weselam. Got çi cem te heye Thumame? Got în teqtul teqtul za demin nefsa şora pêşê wî. Got eger tu min bikujî ez ê bi eşîra me. Wê heyfê ji te hilîne. Got tu peran dixwazî peran te dim. Got tu miaf kê rindê te ji xwe bîr nakim. Pêxember çû hundir camê tize deng xwe nekir. Riya sisiyan nefsê we şore tize vegerand got çi cem te heye thumama min re bêje. Got ya Resûl got ya Muhammed yani ew nabê ya Resûlallah îtîrafê pê nake. Got ya Muhammed got heger tu min af bikî te ji xwe bîr nakim rindê te tu Peran dixwazî peran te dim. Got tu. Heger jî tu min bikujî ez xwedî eşîrê me ez ê heyfê xwe hînne. Wê miletî min heyfê min ji te hînnê. Got Pêxember eleyhîsselatu wesselam got her her sehabîyan re got. Got destî wî vekin bira herrê. Got bê muqabil got bê muqabil bê tiştek. Ve exlaqê Muhammed aleyhî selatu we selam e. Got ber re dan got ew wê de çû derveyî Medîneyê got hindî çaka avê sekiniya. Got çû çayê avê de xwe pak şûşt û hate cem Muhammed aleyhî selatu we selam. Got ya Muhammed aleyhî selatu we selam ez hatime cem te misilman bibim. Sê rûne vî diregî de girêdim, girêdayî me. Muezzez mukerrem û dê min dikişîne tehde min nadine. Û ez te dîbnime çi exlaqê te bi eshabê te re aleyhî selatu we selam. Çi exlaq e, çi teamilê tu wan re xweş dikî. Ez hatim misilman bibim. Got Pêxember aleyhî selatu weselam got de bêje. Got, Got eşhedû en la îlahe îllallah we enneke resûlullah. Îman bi Xwedê û Pêxember anî aleyhî selatu weselam. Thumame got çê got ya Resûlallah, ya Muhammed, wellahî berî got ez misilman bibim got şûrê te dikirdim got min ji te hez nadikir. Ji hîr û şinda de ya Resûlallah kes li cem min ji te girantir tune ya Resûlallah. Got ya Muhammed aleyhî selatû weselam, got wextê şûrê dinî te dibû berî got ez misilman bibim min ji dinî te tew hez nadikir. Ji hîr û şinda ya Resûlallah ji dinî îslametê cem min şirîntir tune. Ve exlaqê Muhammed aleyhî selatû weselam. Fa Xwedê Teala li exlaqê me rind bike nû li exlaqê Muhammed aleyhî selatu weselam we sallallahu ala seyyidina.